Temaşevan hêja li xulên mezinên Ewropayê bi taybet Îtalya, Îspanya, Îngiltera her wiha Elmanya jî ev şeve demjimêr yekê şevê dergehê veguhastina yarîkeran wadê wê demê wê dê dayê pê hêt. Li Fransa duh dayê pê hat ter çar xulên din jî ev şeve dê dayê pê. Li ser evê mijarê me rawestîn mêvanekî me heye Birêz Selend Ehmed rojnamenivîsê werşî Kak Elend tu gelek bi xêr hatî. Spas bo vê mêvandariyê. Kak Elend ev şeve dawî wade ye. Tu çaverê dikey surprizeke mezin rû bidetin di van çend demjimêrên datî? Bêguman, girîngtirîn û mezintirîn demên mêrkatoyê ev dem e. Tenê heşt demjimêr û 20 xulekê dimayîn, mêrkato bi dûmayî ket. Her sal bombêt mezin di vî demî de têne peqandin. Veguhastinêt mezin, bo nimûne sala borî wekî van roja dûmahî ket mêrkatoyê, hemiya behsê hindê dikir Ronaldo peywendî biket Manchester City, Lê piştevanên yana Manchester United dirêsê Ronaldoyê sotin dimayekê peywendî bikir yana Manchester United. Lema giringtirîn veguhastin di vî demî de tête encamdan. Baş e te behsa Ronaldoyê kir. Ronaldo ji taze dengoyê herê pês li ser Ronaldo hene ku peywendî bi tîma Napoli biket. Belam duh Erik ten Hag got ne ew ê li tîma me berdewam. Tu tu barê de ku li tîm Man United bimînit yan jî surprizeke mezin çi biket û biçite tîmekî din. Her ji destpêka mêrkatoyê heta nûke serdêrê hemî nûçe û serdêrê hemî rojnama babet Ronaldo bûye. Messi di nav berbijêrê baş baştirîn 50 berbijêrê di Ballon d'Orê nebû. Ancelotti wekî baştirîn rahênerê Ewropa hate destnîşankirin. Benzema wekî baştirîn yarîkerê Ewropa hate destnîşankirin. Maguire li Manchester United bû yedek, gel van hemî rîdana serdêrê hemî nûça her Ronaldo bûye. Piştevanêt Ronaldoyê diqeleqin, birîkarê Ronaldoyê qeleq e, ji hindê ku Ronaldo Champions League dest pê ket Ronaldo di Champions League de nebînin. Dibît ev yedekbûna Ronaldo li Manchester United, pişikdarnebûna Ronaldo di Champions League dibît zarbeka dî Ronaldoyê bidet li Mondialê. Yanî vêtin Ronaldo tenê heşt dem. Belê. Tu dibêjî ku Hîç tîmekê Ronaldo nebiyaye yan jî Ten Hag ew razî kiriye yan jî dengoyek hene ku Ronaldo bi evan bazarê veguhastina vê dûmayê tîma xwe razî bûye ku bimîteve. Hokar çi ye? Ez xwe dibêjim baştirîn yarîker di mêjûyê li biryardanê di berjewendiya xwe Ronaldo bûye. Lê mezintirîn xeletî Ronaldo ev sala encam da di biryarekê de ku di heta ji destpêka mêrkatoyê heta vê xulekê jî Ronaldoyê baca wê xeletî det, demê amadekirina yanê bo werzê nê Ronaldo digel yanê neyê amade bû. Ronaldo heta vê xulekê jî baca wê xeletî det. Xeletî ji Ronaldo bûye. Ger yê amade ba dibît Ronaldoyê pitir xulek yarî kiriban, dibît gol tomar kiriban. Eve daweket ne birîkarê Ronaldo û Ronaldo li yana bigerîn belku dayanel Ronaldoyê gerîn. Xuleka 87 85 yarîkerekê 38 39 bû 39 saliyê Ten Hag wî demî Ronaldo bînte têrgehê dê çiyane amade nînin, çiyanê zilhêzê Ewropa amade nabin, Ronaldoyê hesab sanahî veguhezine yana xwe. Bêguman. Kak Elen ev ê havînê gerimtirîn bazar yek li wan tîman e Barcelona be. Ev roj jî bazarê xwe gelek gerim kiriye. Tête gotin ku Hector Bellerin ge Barcelona gehişte rêketinê. Bê beramber ew peywendî bikin. Marcos Alonso li Chelsea dihête Barcelona, Aubameyang dihişte Chelsea, Depay ji heta vê gavê manava û xwe yeklayekî ne. Bi dîtina te di nêvbera Aubameyang ku biryara çûnê daye her wiha manava Depay kî ji wan zerûrtir bû, fertir bû ku li Barcelona berdewam bît. Bêguman bi hizra min mana Aubameyang dî baştir bû ji mana Depay. Belê ji ber ew eqdê li gel Depay hatiye girêdan dibît yarîker yê razî bit yanê bi cih bêlê şinîka ya ne bifroştin. Aubameyang yê razî bû peyandî bi yana Chelsea biketin yê razî nîne wek yedek pişikdar bi digel yanê de û biryareka dirij jî de her Chelsea dê qazancê ji Aubameyangî ket hem Barcelona dê qazancê ji firotina Aubameyangî ket. Barcelona yarîkerekî wekî Destî Wekî Elbay, wekî Depay, wekî Aubameyangî, wekî Piqué her yarîkerekî van ji dest bide. Dest firê kir yê Nuriye Mîlan ew Bellerînî nînin. Baş e ne baştir bû dest li Bellerînî. Bargiraniyeke mezin a ser yana Barcelona ji ber mûça. Aha. Bellerîn di bihayekê tenê êk du milyon euro salane wergirtin di peywendî bi yana Barcelona ketin. Lê dest pitir ji heft heşt milyon euro wergirt salane. Hate zerarê li pêk hata Çavî şina de Çavî bû razî dibît. Di berjewendiya yana Barcelona de ye. Dibît mana dêstî we neketin Alonso bête Barcelona. Yan her yarîkerekî dî di van demjimêrê dibêt de Barcelona bi zehmet bit veguheste yana xwe. Çûna van yarîkera dê weket wekî Braithwaiteî dêstî Barcelona bi sanahîtir sekete yarîkera û yarîkera bikiritin. Baş e bila biçîne Barîtanya tîma Chelsea temam ez barim hatiye kirekirin Aubameyang dibete tîma xwe. Li piştî çûna tîma Werner'e li tîma Chelsea ev tîme dê pêastîtin bi Aubameyangê kêşayê li êrê ji binê. Bêjin kêşa golkirinê çareser biket. Hizra min hatina Aubameyangî Chelsea baştir nakeş. Bo. Chelsea'ya sala borî. Dê Chelsea baştir keş ew Chelsea'yê 5 hefteyê borî. Hizra min hatina Aubameyangî rêja gola bo yana Chelsea di 5 heta 10 sedê zêde bit. Biryareka baş e di berjewendî ana Chelsea lê Chelsea sala borî gelek gelek zehmet ew Chelsea bîne ew Chelsea me sala borî û salê berî du sala jî dîtî demê Champions League dest veyne. Baş. Liverpool ev rû şêwekê çaverê nekirî dest li ser Arsen Melo dane her çend tê de gotin Arsen Melo şingaftina û heya renge çend hefte yarî nekir. Belam gileya zor wê çende hebû Jürgen Klopp ku naverasta we baş nîne çunku Keita hengaftin heye Alcantara hengaftin heye Arsen Melo dê şêtin bê naverasta Liverpool kontrol biket. Yani ew yarîkerê ye ku vê karê biket. Hizra min yarîkerekî hisa super nîne ku Liverpool bêjtin me ev yarîkereyîna kêşên hêla navînê hate çareserkirin. Lê dê faydeyê ji vî yarîkerî bînitin. Çi yarîkerê hêlê navîn super nînin ku Liverpool ji bilî yarîkerek wekî Arthurî hîneye ya naxwe. Û kêşa mezin a Liverpool hêla navîna yarîgehê bû. Thiago Alcantarayê tûşê wekî te gotî tûşên gavnê hatî, Keita tûşên gavnê hatî, Elliot yarîkerekê super e bes yarîkerekê genc e, pêdivî bi demî ye. Gehtewî astî ku Liverpool di Champions League bi şêwazekê serekî yarî pê biketin. Baş e ka gelin taybet li evê havînê de me dît gelek yarîkerên Brazîlya hatine Premier Leagueê. Çend xulekan beriya niha Willian jî hate ve peywendê bi Fulham kirin, Antonio hate Manchester United, Gabriel Jesus çû Arsenal, Arsenal Melo ev em bînin dihête Liverpool. Hokar çi hûp lêşaw têne Premier Leagueê aya ev yarîkerên ku têne Premier Leagueê dê astê wan baştir bî demekê da pêştir zor bi kêmî me yarîkerên Brazîlê li Premier Leagueê dibî. Hokar çi ne wisa din? Arayan Mondial. Bazarê germê vê mêrkatuyê eger tenê Mondial bûye. Hindek yarîkera yê beref yaneka dî çin da ku pişikdar bin di Mondialê de. Yarîkerekî Okamposî û Paradesî şiyanê dixwe Lyona xwe de yedek bûn Sevilla û Paris Saint-Germain beref Baş e bes Asensio ji Juventus çû. Asensio li Real Madrid yedek ket bêtê dema wê yekî ez tîma xwe bigorim. Rengê ew tîma çi bêjî xirabtir bibim. Ev jî hey. Yani nabîte zerer jî bi wan ew yarîkerên ku têne Premier Leagueê. Hizra min yarîkerê Amerîka Başûr, Amerîka Latîn wekî Cusisi, Antony, teqrîben Willianî çendîn yarîkerê dî hatine hatine vegastin bûya nêt wekî Arsenal û Tottenham û Manchester United tenê ji ber hindê bûye da pişikdar bin digel hilbijartiyê xwe di Mondialê de. Lê yarîkerekî Asensio berev her yanekê biçit bi hizra min zehmet e dê pişikdar bi dibî pişikdar bi di Mondialê de bes geleka bi zehmet e bi şêwazekê serekî digel hilbijartiyê İspanya beşdar bitin. Baş. Ka gelin her ev rû dengwek hate belavkirin ku tîma Barcelona amade destan ji Albay helgirît. Alba pêşkeşî tîma Inter Milan ke merceke eger Alonso bêt. Belam Alba razî hiç şêwekê tîma Barcelona ji pilî. Tu dibêjî li van çend demê ji verê dahatî de Barcelona bikarîtin Albay razî biket biçît? Barcelona ne bu Albay. Barcelona raziye destaş Pique, Albay, Sergio Busquets'i van hemî yarîkerê henî berdetin lê ji ber xeletiya mezin îdara berî ku eqd sal gel girê de ku bê razamandiya van yarîkere ev yare neşin bêne vegastin bo çi yanê dî. Barcelona di hemî pêkola ketin Alba, Depay, Pjanic ev yarîkerê tenê yanê bi cih bêlin. Lê bi wî mercî vê yarîker razî bitin. Xavi danûstandineka taybeta hey ev rû berî çendem ji min re hebû gel Jordi Albay ku Albay razî biketin yanê pêlit berev yana Inter Milan çit. Bes ez pê bawerê da me Alba razî nabit û dê berdewam gel yana Barcelona da. Belê yan nexê bersiva min de di van çendem ji wêrê mayne girêbestên mezin yan surprise dihêne çi bûn yan ne? Hizra min 80 sadê bû 90 sadê dê bazara germ divan 8 demjimêr û 20 xulekên bê dahête encamdan. Dibî dimayek xul ew axivnê tîn hangî kirî ramanayê ew ne Ronaldo demîntel Manchester United. Dibîtin ew axivne got bit tenê da bihayê wî neyête xwar ku Ronaldo daxwaz kir eqdûyê pel biweşînît bê beramber berefyaneka dî biçit. Ev axivne yet kirîn ku bazara Ronaldo gel me zorê kurte me got bu yan bariyan di bersivê de kewta ta got heştê bû nihat li sedê dê bazarê germ mezin gelek yarîkerêt mezin hêne vegastin van demjimêrê bê. Elend Ehmed rojnamevanê spas Spas bo vê mêvandarî.